Hejmara pêketiyên vayrosa korona ber bi zêdebûnê ve diçe û rewş ji kontrolê derdikeve. Rojane bi dehan kêseyên pêketinê li Rojavayê Kurdistanê tên tomarkirin. Desteya Tenduristî Herêma Cezîrê dibêje, biryara qedexeya çûn û hatinê nexweşiyê naseknîne, lê dê asta belavbûnê kêmtir bike. Didezanîn jî ku pêwîst e welatî xwe biparêzin, nemaze kombûnên civakî, got ew sedemên sereke ne ji belavbûna nexweşiyê re. Em hêvîdarin ku pabendê biryarên desteya tenduristiyê bibin. Yani meseleyên danîna maskaya de wek dizanî civak dizanê jî yani ku ev hejmarekî baş kêm dike ji nisba pêketina vîrusê. Dûrketina ji xelkan, ji insanan bi şekî haj vê meseleyê jî hebin. Wîqayê şexsiyê pir giring e yani meseleyên şûştina desta de yani bi şekî jiyalî ve pêkkaranîna muaqîmata mutahhîrata dûr jî gereke bal bikişîne ser. Asta pabendbûna birênmayên rûbirûbûnê li cem welatiyan pir kêm in. Li xwekirina mask û lapikan tune ye û qerbaliq jî li kolanan gelek e. Liv û tevger li bazaran pir çalak e. Xemsariyeke diyar ji alî welatiyan ve derbarê vayrosa korona heye. Xelkên deverê dibêjin ku rêka herî rast ji rûbirûbûna vayros re ew e got xweparastin hebe. خودت دانی چه قرارات بکارن یعنی حدی که جوی نخوشی رو ده نخوشی متوجه لبجاد سر شخص خود مینه ام دو قاش خور چکن یعنی از نو بی کمامه در نکبم ها کمامه ترومپلی ده از نو پاوی دانی ترومپلی ده از در کمامه داتیم یعنی دو محاش خوابه دانی و البقیه على الله. Hejmara pêketiyên korona 4,000 derbas dike û li gorî desteya tenduristiyê ya Bakur û Rojhilatî Sûriyê bi hatina demsala zivistanê hejmar dê ber bi zêdebûnê ve biçe. Amadebaşiya navendên kerentînê ned asta pêwîst dene. Ji ber got ew teknîka pêşketî û alavên pêwîst li Rojavayê Kurdistanê nayên peyda kirin. û ti saziyên navdewletiyên tenduristî jî bi deverê re ne alîkarin. û hemî alîkariyên tenduristî yên derbasî deverê dibin, radestî rejîma Sûriyê dibin. û ev yek dihêle ku rêveberiya xweser derbarê rûbirûbûna korona destgirêdayî bimîne. Ekrem Salih, Kurdistan 24 Qamişlo.